Belê temaşevan hêja ji bo rawestandinê li ser mijara Kongreya Cinêfê aniha şandeye me ji Cinêfê Meksîm Îsa li gel me ye. Meksîm êvar baş çi hûrguliyên zêde li ba te hene dê Mistora hîro tenê bi aliyên rejîmê re ve dicive? Êvar baş Ebdoşte û temaşevanan re. Di serî de ez dixwazim xaleke gelekî giring ji te re û ji mêvanan ji beşdaran jî re zelal bikim. Yanî ev ne kongreyê Cinêfê Sisê ye ne jî danûstendin ango ne jî mufawedat in. Ev civîn in wê çêbibin di navêna Dimistora û 60 grûp. Yanî 40 grûp ji wan grûpê opozisyona Sûrî ne, hin opozisyon hene bi aliyê rejîmê de, opozisyona hundir heye, a derve heye, nizanim çawa gelek grûp hene. 40 grûpê Sûrî ji alî Dimistora ve hatine vexwendin û her yek bi tena xwe wê civînê di gel Dimistora bi tenê bike. Ji aliyê dî jî 20 welat hatine vexwendin, her welatek jî wê Dimistora bi wan re hemûya re rûnê. Ev civatana Yanî wê dora şeş heftiya dirêj bikin ji niha heta dawiya meha şeşa. Wî çaxî Dimistora dibêje ez ê raporekê binivîsînim, amade bikim li ser tiştê di van civîna de çêbû di navbêna Dimistora de û her yekî her aliyekî ji van aliya. Wê nerînê wan bistîne bi giştî li ser rewşê piştî ji Cinêfayekê heta niha. Ser wî esasî wê binerin ka Cinêfa sisiya mumkin e çêbibe lê ne mumkin e çêbibe. Ev bi kurtî Tiştêk Dimistora dixwaze. Dimistora di axaftina xwe de dîsa jî zelal û gotina wî dibêje em ê ji Cinêvayê kê û pê ve dest pê bikin. Tê wê wateyê ku Cinêvayê kê dixwaze yan jî wê tune bikin yan jî wê rakin. Ev jî ji aliyê opozisyonê bi baş hatibû zelalkirin. Nexasim Serokê Koalîsyona Sûrî Doktor Xalid Cilxoca gotibû heger ev danûstendin wê bigihînin wê xala ku em bêjin hikûmeteke demkî bê avakirin wê çaxê em pê re ne. Lê heger Cinêfayekê pê neyê yanî pêk neyê piştî van şêwra de wî çaxî me tu fêde ji vê yekê nedît. Yanî heta niha tu kes ji alî opozisyonê ve gereke sibe hatibana şandeya koalîsyonê gereke sibe hate lê hate bi paşxistin bo 12 meyê. Ji aliyekî din ve Komîteya Karê Derve a Encûmena Niştîmaniya Kurd ew jî hatiye vexwendin û ew jî gerek yan 10 ya 11 mehê werin Cinêfê da ew jî beşdarî civîna xwe bibin. Yanî her aliyek were bigihê Cinêfê rokê du roja wê civata xwe bike li gel Dîmistora nerîn û bîr û boçûnê xwe wê bêje derbarê rewşê û wê vegere mala xwe. Heta Dîmistora vê raporta xwe xelas bike û li bendî biryara Neteweyên Yekgirtî be piştî em bêjin şeş heftiya. Belê Meksîm li vê derê min xwest te nas bikire hinek hûrguliyên din zêde derbarî ew doseya mirovahî ji ber ku raporên mafên mirovan yan bi ser Neteweyên Yekbûyî ve dibêjin ku rejîma Sûrî ta niha di meha gulanên tenê de 500 kesên Sûrî kuştiye. Li aliyekî din heman rapor aliyên dijberiyê jî ên rikberiyê jî tawanbar dike. Di texmînan te de ta niha hîn doseya mirovahî jî zelal nebûye. Berî ku Kongreya Cinêf dest bi karê xwe bike. Yanî bi rastî me ji van civata fêm dike û ji karê ku Dimistora bi xwe jî dike ew ê gelek kesa vexwîne ne tenê kesên em bêjin grûpê ê opozisyonê ê siyasî ya jî ango muarada siyasî rêkberiya siyasî wê kes navexwîne mîna grûpên jinan, grûpên girtiyan, grûpên ew dixwaze bi rengekî ji renga her du aliya bîne wek hevdu ji ji rejîmê re bêje we kuştin kiriye we binpêkirinên mafên mirovan kirine. Her wiha dixwaze opozisyonê jî bîne ji wan re bêje ev hêzên îslamîst girêdayî we ne wan jî we jî we kuştin kiriye we jî we ew kiriye demek ku ne wek hev in gerek hûn bi hevdu re çareseriyekê çêkin. Ev jî baweriya min ne tiştekî ew em bêjin ne tiştekî dadmend e ne tiştekî adil e ji ber ku tiştê rejîmê kirî yanî belkî opozisyonê tiştek serê 5% jê nekiribe ji ber ku em baş nas dikin ev grûpên ê radîkal û ew jî girêdayî piraniya xwe girêdayî rejîmê ne. Ji ber wê melefê em bêjin doseya mafên mirovan a herî giran û a herî mezin û binpêkirinên herî mezin ê rejîmê ne. Ji ber wê jî ev baweriya min de weke dirêjkirinekî ji emrê vê rejîmê re a ku niha jî rêzdar Edward Naso axivî li ser kanalê û got mesela dawiya wî nêzîk bûye ji ber ku Îran nêzîk digihê armanca xwe û dawiya dawiyê ew kerta hanê wê nemîne. Belê Meksîm li derbarî doseya Kurdî gelo şandeyên Kurdî bi du aliyan yek bi ser Rêveberiya Xweserî ve bi seroketiya Salih Mislim û ya din jî diriya Enekese û diriya Fuad Elî ku Salah Derwîş jî beşdarî wê derê dibe. Li gorî şopandina te gelo ev her du şande çi ji xwe re birin derbarî doza Kurdî ji Cinêv re? Heta niha tiştek nehatî zelalkirin ji alî beşdariya Kurdan ve. Tenê ez dikarim sê vî tiştî bidim zelalkirin ji beşdaran re. Ez bawer im wê sê grûpê Kurdan werin heger ne bêtir bin. Yek jê berê jî te dît Encûmena Niştîmanî Kurd beşek ji opozisyonê di koalîsyonê de yê. Ew komîteya siyasî a koalîsyonê heger kes em girtê sê Kurd tê de hebin em bêjin Rêzdar Fuad yan jî Doktor Selah Derwîş belkî ew bi navê koalîsyonê Kurdên koalîsyonê beşdar bin. Encûmena Niştîmanî Kurd bi komîteya xwe yê karê derve serokatiya Mamoste Ebdulhemîd Derwîş ew jî wê beşdar bin. Rêzdar Salih Mislim û hevalê tem tev demê wê li gel Heyetê Tensîq ango Komîta Verastinê wê ew jî beşdar bin. Eve dibin sê grûpê Kurdan. Gelo wê bi hev re guftugo bikin, guftugo nekin, pelikekê wê ji xwe re hazir bikin, hazir nekin ew hîn nehatî zelalkirin. Helbet Wê Kurdên bi rejîmê jî beşdar bin, belkî em bêjin Amer Osê yan jî kesên Kurd girêdayî rejîmê ew jî beşdar bibe. Îtîbar wê rejîm beşdar bibe. Ji ber wê jî em bêjin Kurdên me her du hêzên ê ku hene Encûmena Niştîmanî Kurd û Tevdem heya niha tu tiştek ji aliyê wan ve nehatî zelalkirin. Tenê tekîdek heye ku ew jî hatine vexwendin û heya ji roja Wek vê soza wan li gel Dîmistora ew ê pelkê xwe bi xwe bînin û daxwazê xwe û rêniyên xwe wê bi xwe bînin. Belê, şandeyê Orient News ji Cinêfê Meksîm Îsa gelek spas bo van agihê.